Vir qeraxên bajarê Ceuta yê Îspanya ye. Ev termê koçberek ciwan yê Mexribî ye ku li pey xewna gihiştina Ewropa di nav deryayê de xeniqiye û pêlan aniye qeraxa deryayê. Polîsên Îspanya ji avê derdixin. Ev jî koçberek din yê xortê Mexribî ye. Çend debeyên plastîk bi xwe ve girê dane û bi dehan kîlometreyan bi avjeniyê derbas kirine heya gihiştiye Ceuta. Polîs daxwazê jê dike ku vegere. Ew jî bi girî ji wan rica dike ku rê bidin wî ku bimîne. Hewl dide bi ser dîwarê sinûr baz bide lê polîs vedigerînin bo aliyê Mexrîbê. Girîna bi keser ya vî ciwanî karvedan û dilsoziyek mezin li ser astê cîhanê li pey xwe anî. Di hefteya derbasbûyî de zêdetir ji 8000 koçberan ji Mexrîb bi avjenî û kelekan xwe gihandine vir ku beşek zêde ya wan zarok û ciwan bûn. Ez hejmareke zêde ya xortên zarok li vir dibînim. Mebesta min ew ên temenê wan 14 ta 15 sal in. Bi giştî di van temenan de ne. Zarok ji yên mezin gelek zêdetir in. Ên mezin jî dibêjin ku ji bo çavdêriya heval û kesûkarên xwe hatine. Zêdetir ji 6600 kes ji van koçberan ji aliyê polîsên Îspanya ve hatine naçarkirin ku vegerin Mexrîbê. Lê hejmareke zêde ya akinciyên bajarê Ceuta yê piştî dîtina birçîtî û westiyana wan, dergehên malên xwe ji koçberan re vekirine û alîkariya wan dikin. Los chavales están muy confusos, con mucho miedo. Kurên ciwan gelek tirsiyane. Ez bi hinekan re axivîm. Ew xwarinê dixwazin. Lê hinek caran xwarinê tenê naxwazin. Belku hinek pirs hene ku bersiva wan dixwazin. Dibêjin bi ku ve biçin? Piştî vê çi bi serê wan tê? Berpirsên hikûmetê çi derbarê wan û sînoran de dibêjin? Los políticos de nosotros, qué dice la frontera. Hewara vî koçberê Efrîqa ji aliyê jinekê endama Xaça Sor ya Îspanya di torên komaleyetî de bûye sîmayek dîtir ya zehmetiya van koçberan. Ew ên ku nikarin di deryayê de xwe bigehînin bajarên Îspanya, ji vir bi ser van stûnan dikevin û xwe ji vî dîwarê bilind diavêjin. Ev pêla koçberan piştî wê yekê hat ku Mexrîbê rêkarên emnî li ser sînor sist kirine. Ev jî wek karvedanek li pêşwazîkirina Îspanyayê li serokê Bereya Polîsaro ku ji bo serxwebûna biyabana Rojava li dijî Mexribê şer dike. Her wiha Mexribê jî balyozê xwe yê Madrîdê paş te kişandiye û ev pirse bûye pirsgirêkek diplomasî di navbera her du aliyan de.